Kamila çan çıkıyor jî. Belkî me bir bê wela. Ya ku bê şekir. Yani acı bê şekir. Çi. Me got me îro sohbetekî kir, me bêriya hevalê xwe nekiriye, îro çend roj e em neketine me zindî me vekiriye. Biraziyê me hatine vê derê mihvandarî me. Dîsa me got mêman gal kawa çêkin, wan di ber re xwe çêdikin û Heval tu birayê min in û tu xwehê min in. Her du birayê min jî berê vir bûn peyra çûn niha li Urgupê dimînin. Herekî xwedî û şî xwe ne û mala xwe ne û herekî du zarokê we hene. Lê belê kuramê min xwediyê me hemî jin dibîne heman jinekî dîtir derketine. Malê me jî wê rojê ji xwe me min pêş we kirin. Ez serê ben pêş we kirin min got maleke me li vir bû, maleke me li vir bû. Ev hemî mala apê min bûn. Diya min û bavê min ji xwe ne sax in. Diya min û bavê min jî di rixme de bûn. Beyan Aktaş dibê şebaş name şebaş. Şebaş Beyan Aktaş Ehmed dê bavê te çawa ne îşallah hûn baş bin. Lê êdî her her apekî me herekî sê çar zarok yani hinek du zarok yani hinek zarokeke wa bû vece layê apeke min li vir bû. Çar pênc layê apê min êdî li vir bûn. Em hemî li vê derê li Mêrdînê dimînin. Keça min vegelê. Bixa qeta binî de. Ê hemî piştî ku wisa ew bû piçkî pirsgirêk derketin û kar nema ji Nisêbînê çûne ez niha çend di lay apê min û malbatê wan li vê derê ne. Ji bo wê yekê ez tim dibê layê apê min layê apê min ha ûn dibê me ecebe hema hemî wekî jî kes girêdine le. Ew in vê derê qîza apê min e layê apê min in. Mala bavê min ji xwe bavê min û diya min çûne. Di birê min in ew jî li Urgupê dimênin. Du xwehê min in xwehke min Qiziltepaya yek li Enqeraya. Ew ê ji min biçûktir in. Me hevî şikevîstir hebû min got ez ê jî çêkim ev Sopa me ya berê ya. Yani ji bo sohbet aslında min vekir min ne ji bo nan vekiriye lê ez ê vê jî wisa pêş bibim. Ev wisa berê çêdibû. Ev ê berê me didanîne ser me hevîrê xwe gelkî rehm kiriye heval me wala. Dideyne ser heya piçkî pişte xwe digire pişte xwe dixine nava wê de. Zabel jî zabel te. Thank you. Yabancı lê çetîn pir nizanî ya yabancî lê belê hema wisa îro yanê min hatin me got em ê Dîsa ma mangal bibe ser mangal. Mangalê ew xwe çê dikin. Ez jî li vê derê nanê xwe çê dikim. Goşt nîxol wisa li pişt xanî jî min danê ser tûp ji bo bêhna goşt nekeve hundir min de. Ma ew jî xistiya vêya deqa de. Wisa min sihbeta xwe îşev bi hevdû re kir. Bi rastî wek va roja weke îro Rojê min ê berê anîne bîra min. Berê tim tim li civata min bûn. Em diman heya saet duwazdehê şevê, yekê şevê birê min bû lay apê min. Apê min ew sax bûn wî çaxî bavê min sax bû, dayika min sax bû. Wî çaxî civatê me pir xweş bû. Wisa ku civakê lîkê vî rengî jî dibînim bi rastî ew zemanê berê. Ez diçûm wî zemanê berê. Em dîsa eynî di vê mihelê de bûn. Eynî em cihê xwe ne. Cih bi xwe eynî cîranê me, eynî cihê me yê berê ne. Înternetê de kes heye bayşê telefonê de? Derkeva. Ka niha zeîf e înternet. Ha, hevala. Beyham ez dibê go înternet kêm dikişêne. Yan veka. Yan veka. Wa. Belê. Tamam rast. Wala piskirêt înternetan Sêbînê de rast e. Na wala min gelek jî ser in ez dibêjim. Na na derxistine. Wa. Derxistine. Wala xweşik derkeve rast e. Ji şebeke. Baksana bu sana YouTube'a gir, dikeve YouTube'ê de medina. Dikare em vekir. Me vekir jina me tamam. Xweşikin ha. Ha. E tamam. Xeta xwe guhertî xeta min ya tu biserê. Xud bir dakika. Bigira jina me. Wisa me got em ê hinekî sohbeta xwe jî bikin û em ê bînanê xwe jî çê bikin. Hê? Wela tu sax bî. Bi dem heya ku ez hewceyam çêbû ez ê dîsa. Baş e wilo înternet baş e. Înternet zeîf zeîf e rast e. Ema niha baş nebûye eceba? Niha ke baş e. Ev niha înterneta min e, heval û xeta xwe jî min guhertiye min kiriye. Min xiste Turkcell baştir dikişêne. Wekî din nedikişand da me. Ha, ê baş e. Îzabel walla min got qey Îzabel jî biyanî ye. Ez ji bo wilo biyanî şitexilî min got hello. Baş e, baş e. Silav ji hemû kare înşallah hûn tev de baş bin. Êvar bû bi rastî ne wextê vekirinê jî bû lê civata me xweş bû. Me çaya xwe jî divexwar. Ê baş e. Di bername kêm kelo. Di bername Hevalê Çetîn de Îzabel heye yeke biyaniya. Min jî ji xwe re min digot belkî ew e dikeve qenalê de yanî bû abone hebû heval bi min re. Ez ji bo wê yekê jî hinkî ez şaş bûm. Lê borîne xwe ez dixwazim bi rastî. Sêde. Mesele wilo. Na na. Ê ma ê te sûcê te tune ye, min xeletî kir. Yanî min got belkî ew e ji bo wê yekê. Qahwezan ji min re çek av ji min re berdî de. Ê baş e. He, ê baş e baş e. Ha valla vê ceva vê niqleyê vê niqleyekî yabancî ye. Ehmed tu nizanî îngilîzî? Xwedê heke. Hello. Vê niqlê yabancî bû. Erê, belkî me yabancî. Erê, erê, erê. Dibe gotiye Erê vev jî dibê him. Roj baş ji we re. Dibê. Thank you so much nane. Thank you so much. Serdar ji xwe dipirse kesî berê. Ka bêj ka bêje evîn jî guhdarê bînanî belê dore bînanî be. Ka piçekî dîsa ez bexçê xwe şanî we bikim. Ev bajarê me ye. Em ez hewşê de me pir xuya nake. Na wala kêlîka kekeçam. Ê wala silav dem baş. Hûn bi xêr hatin. Ê wala spas Hozan tu bi xêr hatî. Eyşe şev baş tu bi xêr hatî gelekî spas malî ava. Sax be spas. Hûn çawa ne îşallah hûn baş bin. Min got belkî we bêriya min kiribê wala. Şewitê. Ba. De baş. Ê wala gelekî spas êvar baş. Kurd qizî tu sax bê yek gul. Çawa îşallah tu baş bî. Na. Kerem kin çakî bi me re vexwin. Walla me Kurdqizî ev çend ev îro çend îro dî sê roj ez telefona xwe ji te re dişînim û nizanim bersivê jî tu nadê te standiye te nestandiye ez nizanim. Telefona min jî me qeydkirî di wir de min got yanî tu biş tu bistênê ez ê tu nekim ha kurê min. Hevalên we çi dikin? Bê pîrka me li cem me ye. Pîrka me cem me ye em kêfxweş in. İnşallah. Tamam. Ê baş e rojekî ji ve gotim Seîd bû bigerha. Erê. Walla ez baş im gelekî spas mamoste tu bi xêr hatî. Sax bî. Ha. Ê baş e baş e walla cara dî jî min şiyand. Xweyra min got ez ê tune bikim min meyzan naderkevê. A. Erê erê ew soran bû. Belê Beyan Aktaş. Ê baş e baş e. Malî ava. Teşekkür ederim canım benim. Çok sağ ol. Valla te baş kir. Te gelekî baş bir. Teşekkürler canım benim Izabel. Sağ ol teşekkür ederim. Ay Valla Valla soran dibêje min dibê enanê bi tirkî neştexile. Qurban. Çima kurê? Ma tirkî yasak izmeri. He. Yo, qedexeya. Ê wala silav ji bo ji bo we jî Sariya jiyan tu bi xêr hatî gelekî spas. Selamu aleykum wey aleykum selam yara Mer'ê. Tu bi xêr hatî gelekî spas malî ava. Gelekî spas. Çawa ne îşallah hûn baş bin. Ji bo we jî spas gelekî spas. Malî ava rehmel dê bavê we. Xwedê ji we razî bê. Me bêriya we kiribû walla min got ka ez binêrim dîsa. Gelekî spas Smelî ava. Sarya sax bê. Erê walla. Ê walla ez jî ji hemû kar re dibêjim hûn bi xêr hatin. A walla yara ez baş im elhamdulillah gelekî spas malî ava. Ez başiya we hemû ka dixwazim rehmet lê bavê we. Xwedê ez hatim û destê min ji Nisêbînê nebû û ez mame li vê derê. Erê bi Xwedê. Zarokê min li wê derê belkî hinkî kêmayî li wan dibe jî lê ez çi bikim? Erê wela îşallah hûn hemû baş bin Rabbî. Ez nanê xwe jî dibare çêdikim. Erê bi Quran destê min jê nebû mamosta. Destê me jê nebû. Ez li Nisêbînê me. Me nayê bîra we ez cejnê de hatim. Ez cejnê de hatim û ez mame li vê derê. Erê bi Xwedê. Erê bi Xwedê. Ez erê dengê Kurdî ez el vê derê wa tişta çê dikim vê cezarûyê min ê Tarsûsê ew dimêne newilo. Vê cego ew dibînin dilê we diçiyê de. Ama bêçare em çi bikin? Erê. He Sariya na keça min na qîza min ez bi eslê xwe Nisêbînî me min dua min gelek şevbûyêrk min çêkirine min jiyana xwe di wir de gotibû. Ez xwe yanî bi eslê xwe Kerboranî me ema ez Nisêbînê dijîm. Mamosta tu bi xêr hatî silav ji bo te jî gelekî spas. Erê na wela ne ê sêlê ya. Min îro ne ê sêlê çêkiriye. Min hinek wisa weke şikeva çêkiriye ama hevîrê min ne pir xweş e jî lê çilo bê jê firinê xweştir e. Ez wî çêdikim. Min bername ne ji bo wê vekir. Ê walla sax be Sileyman Îzol tu bi xêr hatî gelekî spas malî ava sax be spas. Em Sêbînê di me em peyre em çûne Tarsûsê ev şeş salê me em Tarsûsê ne em eydê ez û malbat tev de bi zarokê xwe em hemû hatin. Qîza min li vê derê layê apê me ehlê me hemî li vê derê ne. Xaniyê min li vir e hîn. Em eydê hatin destê min jê nebû. Wele tê de eyn nemaye ka me zê got hebê zê vexwim ama wek got nemaye. Bibe ser ocaxê esindi dikar ê tamam got dikaribe ji min dagire dagire. Emane li vê derê ê wele kurdîş. Dem baş. Spas tu bi xêr hatî malî ava. A bes bes bes. Çend kevçe? Ew bes e ne ez şekir naximê de. Vêca ez hatim destê min ji vê derê nebû ez mam li vê derê û hevalê min û du zarokê min çûne malê. Vêca ew jî li gorî xwe xwarin marinê xwe çê dikin ê tu bikê û nekê. Erê zanin ema kar dikin dişuxulin jî lê wisa destê min jî ji vê derê nebû ziman min vir. Vêca neviyê min dawa çi dikin ez li wê gorê ji wan re çê dikim. Ka birxim hêde ha ji te re vê bigire. Bigire ez ê nanê xwe me bigire yanî me bigire ez ê nanê xwe deyim ser. Tamam. Ne ji bo ew ama ji bo Wisa yorumê min hene. Digo min şaş nivîsand. He? Ve min şaş Kî ji we? nivîsand. Ew ê gote kêlîka dî navî got Kurdî çi? He dengê Kurdî. Nizanim min nedî me çi nivîsiye şaş. Ka bide min. Berevê çi hat jî birê? Tamam. Top Topat da li internetan. İnternete. Walla min jî fehm nekir te çi nivîsiye la? Li interneta min ket he. Ve topa Sedam. Erê walla êne Xwedê dizanê cemo jî nakişênê. Ceme jî û sabûlê wayî niha eva îro niha min vekirî ya min e ya telefona min e. Ha çi bû? Tu çi dikî dayê? He. Bi Xwedê Kurd qizî min şaş nivîsand dina Saryayê dibê min şaş nivîsand Sarya dina xêr hatî erê baş e dem baş Kurdî Sarya qizî dengê Kurdî sena yoleyê erê erê înterneta yek gul heye wela. Înterneta Ewropa xweş e, rast e. Ka vê vê ew ki bike erê dengê Kurdî erê li min dîse Ez yek gul te got me tu çi dikî me hevîrin stir hebû em mangalê çêdikin gerçî me ne ji bo mangalê aniye jî lê dîsa me ev jî stir hebû ez mecbûr im çê dikim ez ne ji bo înan me bername vekir bi rastî. Me çaya xwe dibixwar wisa sihbeta me xweş bû. Mêvanê me hebûn, birazîkê me hatibûn û ew kêlîkê berê hatin bîra min. Keyfa min gelkî li cih bû. Min got ka ez ê kêlîkekî zindî vekim û min bêriya we jî kiribû û îro şemî ye. Min got niha hûn li malê ne jî teqena dîsa em hevdu bibînin û Ji bo wê yekê min vekir. Yorum hene? Yorum pevre tiştexilin. Ew dibe înterneta te ew ê dibe. Erê înternet zeîf in înternet ev hevalê dengê kurdî înterneta wî jî zeîf e weke ya me. Weke ya me û carekî niha îro baş e înterneta me. Yanî eva telefona min baş e. Erê. Ew jî xetam Turkcell e ji bo wê yekê. Turkcell dikişêne. Ne dikişand PTT ser bûm diçûne ku derê ez bê telefon dibam. Înternet ji binî tune bû. Ji bo wê yekê me xeta xwe guhert. Me xist Turkcell. Ser xêrê bî. Sax be Xwedê emrê te dirêj kê. Me got belkî ez herime gund wan jî ez herime gund. Dîmena me kişand. Li vir jî dîmen pir in hê min nekişandine aslında. Alo bibe esr û min got belkî em herine Meriya Meri Yaqûb? Mor Yaqûb. Mor Yaqûb na? Mor Yaqûb, Kubriya Alaman. Em ew der jî tarîxê Zeynelabidîn ez çûmê de. Ez çûme wir jî. Cihne wilo mane ez ê her yekî rojekî em ê herine wê derê jî zindî em ê vekin. Yê camêrekî gotiye donûn sesê gote dayê tu nanê sêlê çê dikê. He wela ev ne ê sêlê ye mamosta. Ev min hinkî piçek hevîrtirş xistiye de yanî min got zê hîn şikeva çêkim we zê hinkî jî tirş kim vêce min çêkir yanî wek şikeva ma. Sarya Jiyan jî gotiye xwişka min Turkcell pir biha ye ne tê nakişînî. Wa na wela nizanim ev xeta ku niha min ew kir cîgabaytê min ne gelekî zêde ne ê li malê înternet heye sadece xwe tê ji derkevime ji derve. Ji min re hewceya min çêdibê. Wekî dî ku hewceya min çêbû ez ê wekî dî pakêtê stênim ji xwe re. Ji ber ku tim ez li malê me înterneta me li malê dikişêne Tarsus ne wisa ne wekî aliyê me ye. Yanî ev aliyê me wilo nakişêne înternet. Mêrdîn jî nedikişand, Qiziltepe jî nedikişand. Ama Tarsus dikişêne. Xwedê ji te razî be. Dibe daya afiyet be ji we re. Ê wela spas mamoste. Ev hem wek şikevayê çêdibe em dibêjin şikevayê sêlê şikevayê nanê sêlê heye ê tenûrê şikeva heye û ê tirş heye. Min got zê rojkî şikeva jî ez ê çêbikim di tenûrê de. Wisa dinya gelkî germ e, ez cara din nexweş ketim, ez ji bo wê yekê xwe nadim ber, îşallah ez rojekî wî jî çêkim di tenûrê de. Wekî dî em di firnê de jî eynî wisa nanê tirş û êşkeve em her duka jî di va firna de jî em çêdikin. Vayê ser enetrîkê lê tu bikê û nekê nanê tenûrê baş xwe ya ê enetrîkê baş xwe ya. Yanî ferqa wê ji hevdu pir heye. Kürt qızı dibe destê te sax be dayika min. Gelekî spas malî ava rehmet bê bavê we. Nanê şilik heye ê sêlê heye ev aliyê Qiziltepe cîranê me xanîkek neqeba me wade ye. Ew pir xweşik çêdikin. Ew meslekê ew sanatê waye yanî Qiziltepî pir zanin wek aliyê koçera wek zozana we pir zanin nanê sêlê çêdikin. Bi xêr îşala rojekî ku dest pê bike çêbike ez ê herim vîdya wê li mala wa ez ê bigirim. Sarya jiyan jî gotiye xwişka min bajarê min de nanê sêlê yek rûn çêdikin. Yek rûn. Ew çawa ye? Dibe çi? Ev wisa çêdibe. Erê em karin zehf halo sor nekin jî em em xwe dixelênin. Ehmed te bi xêra xwe çûbane ew tûp girtibane ve. Tûp li wê piştanî. Ma te dûr re wî alî ve çê. Yani Oğlum bu ne şey be bu? Min xwe piçikî rehim kirî. Gerek hinkî ji qurbana. Ji bo xwe muşkile be. Her dem dikare bike min. Ku min dest bilan kir ez ê. Qise çêkim. Te girt malî eva. Sağ. Xelas? Hazır e. Em tenê mane. Erê wela dengê Kurdî îşê şev baş Nurşîn xanim tu sax bî tu bi xêr hatî. Erê dengê dengê kurdî deng neke wala wê tişna bêje dîsa mamosta. Ew dizê bilûr e. Nanê tenûrê pir xweş e. Rast e. Wê meşkere bikê mamoste hema Xwedê bikê ne di bernameyê de bê. Tê bîra we carê tê bîra me ev ev meselê meselê me Kurda ê berê ne. Carê ku hineka wisa tevlî hev dikirin. Erê erê me guhdar dike ez zanim tê de ye ama me got belkî vê kêlîkê ne tê de bê yek gul. Vê ji carê ku wisa hineka xerabî dikirin tiştê ne baş dikirin. Digo filan kesê ha digo de darkê hewdelê ya. Yani tişta tevlî hevdû dike hewdel. Mesela wê jî ji ber ku hewdel di beroşê de bi hikmê dar ev darê mezin û li wisa texteyî çê hebûn. Ha ha ha. Quran heval nû hate me walla. Walla min girtin Xwedê. Ay yadê. Canê digot filan kesê ya darkê hewdelê darkê hewdelê jî hingî mere bûyî darê eynî wisa darê pehn bû û di beroşê de wisa hingî lev dixin hingî a wisa tevlî hevdû dikin. Erê vice dibêjin digo digo darkê hewdelê. Quran dengê Kurdî jî eynî bi wî rengî ye. Ya Rabbî ya Îlahî. Piçkî dî mêne. Na na wallah em fesadiyata ha. Xwedê de Xwedê te em girtin bê neqlê. Em nikarin derewa bikin em bê wallah wallah em fesadiyata dikin Xwedê. Na na bê neqlê wallah fesadiya. Xebera te vê neqlê fesadiya. Em nikarin em em bê wala ne rast e bi Xwedê em ê derewa kin. Vê neqlê fesadiya. Erê hevala Nûrşîne nizanim ne te dengê Kurdî nas kiriye ne na. Cira wî nexweş e. Me tu ne te nedît qey me tu ne tê de bû. Te jî guhdar dikir. E wallah selam Isabel. Selam gelekî spas. Ya Rabbi ya İlahi. Xwedê vê neqilê te em girtin em nikarin. Ey wallah teşekkürler. Çok sağ ol teşekkürler canım. Hevalna anneannem dihêle heta saet bîsta wa. Çima? Çilo yani? Çilo yani? Te saetî sa bigire gawir 20 yaş kir. He. Te saet çenda bigire? Hmm. Ne ez ê ez ê bigirim kurin. Niha kê? Ez ê kelîke dî girim erê. Ana Donin sesî ke kola. Erê erê gû gûl hat. Ya Rabbi ya İlahi. Erê erê er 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 er. Ha, na na wallah ew jî ew jî hevalê me ya. Ew jî hevalê me ya. Doxunin sesî jî hevalê me ya. Tu nikarî wî ji me dûr bixî. Mamosta tu çima bernamekî çênakê me bêriya tembûrê kiriye wallah. He te te guhdar nekir. Xwedê hevala Nûrşîn Îşê piçkî zehmet em nikarin bêjin tiştê ku wî gotiye em nikarin bêjin. Em sopekê dişixulênin sobeka ceyranê we. Ew jî behsa tişt mişt nedît ke tevlî hev dike. Em jî em dê ber kes dengê me neke ji aliyê eletrîkê ve û ew jî diaxive. Me got wê meşkere bike ha wisa em ji bo wê yekê em naxwazin em tab derziyê ve bikin ji te re. Walla tu zanî Quran dikarî. Mamosta îşev karê te nebe veke zindî. Teşekkürler canım. Sağ ol, teşekkürler İzzet Bey. Gelekî spas. Çima mamosta? Çima? Çima mamosta? Yani tu ji bernameyê sar bûyî. Yani ji YouTubeê tu sar bûyî. Bi Xwedê tu wisa bêjî em hemî wisa sar bûna zehmet e yanî. Lê belê nizanim em elimî ne jî. Ya Rabbî ya Îlahî. Ehmed ka were vê bigire ez vî nanê xwe bixwimê de. Wî min jî ûn xismê de ez ê nanê xwe avêtim. Ha. Erê. معيشة بمهايا واو تمام جو خلاص كربي خلاص لا يا فيا منا كبدة Ê walla gelekî spas ji bo te jî mamosta. Sax bî rehmel dê bavê te xwedê ji te razî bê. İyi yayınlar. Sağ ol, teşekkür ederim Efecan. Hoş geldin. Nasılsınız? İnşallah iyisiniz. Heval nuhê de gom we tiştin pîsî bin hê min nedîtiye walla. We pirs kiribin tiştin min nedîtiye hê. Dergê çi TV tu bi xêr hatî kekê min dîsa. Înşallah tu baş bê bi Xwedê hema wisa min vekir me çad vexwar û me nan çê dikir û me wisa kar dikir min got ez ê vekim hinkî min bêriya hevalê xwe wa kiribû. Yanî ti bernameyê mûlo zêde nebûn bi rastî. Min jî avêtê min vekir zindî min got ez ê wisa piçkî biaxivim. Û çawa ne înşallah hûn baş bin. Tu gelekî spas malî ava rehmel dê bavê we. Eh, inşallah iyisiniz. Ben de sizi. Ben de sizi gördüğüm zaman, mesajınızı gördüğüm zaman iyi oluyorum valla. Çok sağ olun, teşekkür ederim. Ya birbirimizi yardım edelim. İyilikten başka ne var yani? Erê walla Xwedê em bêriya we kiribû min got hewa jî bêriya min kiriye. Ê bi Xwedê dengê Kurdî niha ku fesadî tune bê em ê çi dî bikin? Hemî tişt bi fesadiyê ve girêdayî ye. Yanî ew tune bê em ê çi bikin? Ma ne wisa ye. Hemî tişt bi fesadiyê ve girêdayî ye. Her çîrok fesadiyê ve girêdayî ye. Soran? Bêje ya dê bê bê diya min dibê nanek maye bê were pê ve guîşê te nebê. Erê maşallah te îro barana we pir dihat ne wilo ne wisa ye yek yek gul. Baran pir dihat li cem wan. Aynen. Erê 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 erê. Ya Rabbi ya ilahi na lo henek ne tê de na walla ê meshiş fesadiya pişt insana re min nakin ê me ne pişt re dikir kî. Walla werin me nef salek ez dibêjim ew werin serê avê çiqa xweş e. Werin herin serê avê. Ez dibêjim we ez dibêm werin û nayê. Teşekkür ederim canım benim çok sağ ol. Teşekkür ederim. Allah'ım gel elektrikli hoşçakalın. Tirkiye ez naştexlim keçem kurim heval hevalna me erê hevalna me nizanin Tirk in kurim em ji mecbûrî diştexilin bi ware. Bêtifaq. İnşallah kengî hûn werin ez li vir bim. Bavê jiyê de. Bavê jiyê de walla. Rûyê me spî ye, pişta me rast e. Me tiştek negotiye, tu bavê jiyê de bernama me xweş e. Erê. Ya Rabbi ya İlahi. Walla zemanê bav û kala bi rastî jî pir xweş bû. Pir xweş e û hê jî xweş in. Gotinê bav û kala xweş in. Adetê bav û kala xweş in. Dîroka bav û kala xweş e. Yanî min şaş kir hevalno yanî ez ê kum çûm. Zemanê bav û kala xweş e. Erê erê. Erê walla. Ne wilo? Erê Nurşîn xanim walla. Heval ev xaniyê min ê ku ez niha ha niha ez li vir ev xaniyê min e ji xwe min cara dî serê ban min rê we dabû. Yanî ê mala bavê min we jî hemû di rexme de bû. Ez ji. 20 saliya xwe de ez im heya niha yanî el vî cihî me. Wisa ji bo wê yekê bi min pir xweş tê. Hem bîranînê zarokê me hemû tiştê we di vê derê de bûn. Ji bo wê yekê niha ez dibêm yanî ez zarokê xwe re dibêm em xanî bidin ez dibêm bes em werin Sêbînê ez dikim nakim zarokê min qebûl nakin. Ez bi xwe jî ez bi xwe jî îdare nakim lê belê wisa hinkî nizanim kar tune ye kar li hemî dera bi rastî tune ye. Heval nû bi Xwedê sohbeta me pir xweş e. Way bû mexrib hindik maye. Ê ne rast e. Yek gul ez zanim. Ê ne em zanin me nem hemû lê dibine yek jî biya me nake hîn jî. Ew weke xwe dike, fesadiya xwe berdewam dike. Ew ji me hemiya bêhtir dike. Vêca em jî jê elmî ne. Em jî jê elmîn fesadiyê. Ya Rabbî ya Îlahî. Wala em nizanin yanî em çi bêjin. Ê wala Leylê tu bi xêr hatî bernameyê gelekî spas tu bi xêr hatî çawa inşallah tu baş î. Çok sağ ol canım benim çok sağ ol Îzabel. Teşekkürler. Wela em hemî wilo ne rast e bi Xwedê ev tiştê ku tu dibêjî ew qet xelas nabin Leylê bi Quran. Erê wela ez jî wisa dibêjim na ez Esra Efe silav ji te re jî tu bi xêr hatî gelekî spas malî ava. Wela em hemî jî baş in. Bebeka bebeka te çawa ye? Erê rast e ew rast e. Ê ne me ew ew tişt dîtine me ew roj dîtine ê me heft zarok me anîne me ez neya îro me. Ez nim bê çawa çi zehmetiyê me re dikişênê. Em zanin bê dayik çi zehmetiyê dikişênin. Rast e, erê. Rast e walla heta ku ew hebin mere nikare ji wan xweşik xwarinê bixwe mere nikare karê xwe bike ew rast e. Me hemiya ew dîtine em zanin yanî em va zanin zehmet e pir zehmet e. Yanî tu nikarî wek mese wek ku mere xwedî dijmin bê dibêjin dibê xwedê ku zarok hebin. Eynî weke dibêjin dibê dayika bi zarok dibê wek ku xwedî dijmin bê yanî wisa tim ew zarok di serê me re de ye. Yanî ew zarok tim serê me de me de ye yanî tu nikarî jê tim serê te hişê te li ser wê zarokê ye. Belê. Zarokê wê serdemê. Xwedê niha yanî niha em wisa diaxivin em dibêjin dibê zarokê Zarokê berê û îro ne wek hevdû ne. Ê me ez bi xwe wilo ez bi wî rengî nafikirim. Ez dibêjim zarok berê û îro ez dibêm eynî ne. Nizanim ez ti ferqê ya we pir nabînim. Ez zehmetiya we, giriyê we, yanî meyzandina we, nêrîna we hemû tiştê we ê me ez dibêm wek berê ne. Ê wela Şervan tu bi xêr hatî. Çawa yî berxêm tu rehet î îşallah. Îşallah tu baş bê. Silavê me li te û colemêrga te hene. Ha. qurban û berxo. Doğru Sesî gelekî spas û jî emanetê Xwedê bin gelek silavê me li malbata te hene û ez têm çavê zarokê te û xanima te jî gelek silavê me lê bike. Ez gelekî kêfxweş bûm me lê ava Xwedê me bêriya we kiribû wisa. Rast e qîzem rast e. Ew di zarokê bawer bike wî çaxê jî wisa bû. Wî çaxê jî wisa bû. Yanî her zarok ez têm her zarok ji xwe ne weke hevdû ne. Lê belê wî çaxê jî eynî bi wî rengî bû. Tunebûnî zaten fehm nakin, wî çaxê jî tunebûnî fehm nedikirin, îro jî fehm nedikirin. Çi bû kurê min? Ez ewa tişkî bêjim. Ka bêje kurê. Em ê em ê sibe em ê em ê doza çûbûn barajê em ketibûn avê di heval no. Bê me yê girtiban ne şebeke nebû. Eve girtiban şebeke nîn bû. Nebû. Silav elwak. Silav. Aleyküm selam. Qurban bim ha meyzêne. Em wê rojê çûn barajê. Em çûn serê avê. Way wa dibêj ka tu bixwêne. Ê ka bixwêne. Ka bixwêne çi bigotiye? Hêda. Hêda wê wê xwênê jî heven he. Şîn. Şêrîno. Silav Şêrîno. Şîn. Şêrîno. Lav Şêrîno. Ka ya dî ka wê jî bixwêne. Kes kur ed Er, im, dog, ü, Doğunun sesi. Doğunun sesi. Na, ew gelek bû. Allah, Allah, em, Emanet o. en, et, ol. Erê. Êne nû tu nû tu çê mektebê safê çendayî û feqîra îsal ji binî ders nedîtin ama dîse maşallah kurdî jî xweşik dixwênê walla. Aferim ji kurkê min re. Ev jî kesk, Teş. Teşekkür ederim kure. Edeli ederim do do dogun sesi Allah em en et Emanet ol, emanet ol. Dizanim. Erê. Aferim ji kurê min re. Aferim. Erê vê cewê rojî em çûn serê avê me got me zindî kişêne nekişand ji binî şebeke tune bû yani li wisa serê avê jî pir xweş e. Şebeke tune bû vêce ew jî di dilê wî de maye ha. Dît got ez hinkî xemgîn bûm vêce di dilê wî de maye me zê niha ji we re dibêjê. Dibê heval em çûn serê avê tune bû şebeke. Erê. Her her kurim dibakine te. War xwarina ciranan ne. Ben tercih dikim. Ha Ê wala sax bê rehmel dê bavê te. Ez ê li benda te bim rojkî yek û gul ji min re telefonê veke. Bay bay ez herim taştê bixwim. Carna min bi hevdû re biaxivin. Erê wê herê taştê bixwê lawkê min, wê herê şîvê bixwê. Ê bere bê ez jî dixwazim gul vê derê ez xatira bi we bixwazim. Hey kurê min. Na me nim gote diya te min got were pê ve. Nehatibû. Ha de xem nake xem nake. Bi xatirê we jî li vê derê şîv hazir bûye dibakin vê cê divê ez herime şîvê. Ez gelkî kêfxweş bûm û mala we tev de ava bi mênetxweşiyê de û heta careke dî îşallah bi xêr û xweşî ser me hemûka ve. Erê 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 maşallah erê. Bi xatirê we jî hûn jî tev de silava li malbata xwe tev de bikin. Ez têm çavê hitka te heval Leylê. Silava li hevalê xwe jî bike. Hûn tev de jî silava li malbata xwe teva bikin heval Nûrşîn. Êvar baş. Tu jî gelek silavê min li hevalê xwe jî bike û li zarokê xwe li keçikê xwe stê me çavê we hemû ka yek bi yek û min zarokê gelka ji we dîtine û min ê hineka ji we nedîtine. Bimîne di xweşiyê de û şevbaş mala we hemû ka ava. Xêr û xweşiyê de mîn înşallah.